Murad Îsmaîl, Serokê Akademiya Şengalê ji Amerîka ji bajarê Texas li gel min e. Kak Murad, tu bi xêr hatî. Min hez kir spas. Mala te ava. Çima Kak Murad? Çima derketina Amerîka wê bibe sedema çalakbûna DAIŞ'ê? Ev gelek kes vê yekê dibêjin. Dibêjin eger Amerîkî derkevin wê careke din DAIŞ zindî bibe, careke din çalak bibe. Erê bi rastî pirsiyareke gelek li wextê xwe de ye ke em bêjin hikûmetê Iraqî biryar da ke dixwazin em leşkerê Emrîkî ji Iraqê derêxin û em zanin hosa em bêjin operêşna ya Emrîkî li Iraqê û li Sûriyeyê pêk ve girêdaye. Ez yek ji wan şexsa bawer dikim kêşana Emrîka ji Iraqê û li Sûriya wê be sebeb ke DAIŞ vegeriyê deverê. Taban sebeba wê DAIŞ'î jî aktîv e li Sûriyeyê xaseten û her wisa li Iraqê jî bi hezara endamê DAIŞ heta îro yanî em bêjin kar dikin li van her du dewleta em bêjin li Cezîrê û li aliyê Sûriyeyê jî gelek deverî Sûriye hîç kontrola DAIŞ li ser heye û hebûna wan heye. Her wisa jî em zanin meselen bi tirî 10,000 endamê DAIŞ li li hepsê de ye li li Sûriyeyê wextê ew kêşana Amerîka wê hosa yanî xelelekî emnî ke deverê de ke em bawer dikin ew ew ê niha li hepsê de jî derkevin ji hepsê meselen û karibin meselen dîsa qawetekê çêkin weka weka 2014 û hêzê DAIŞ dîsa meselen karibe kontrolê li devera bike. Xeteriya wê jî tu zanî sîstemê Iraqê ya hatî çêkirin piştî 2003 yanî qaweta Amerîka û bi destê Amerîka teqrîben hate çêkirin û her wisa li Sûriya jî piştî 2011 ez bawer nakim yek ji her du dewleta amade bê ev hêzê Amerîkî derbiçin û karibin derfetê emnî meselen kontrolê ser bikin piştî hingê. Baş e kak kak Murad. Meselen metirsiya derketina hêzên Amerîkî bi taybetî li ser Kurdan wê çi be? Yanî li ser Kurdên ku li Sûriyê dimînin û li Iraqê dimînin. Bi rastî yanî hebûna Amerîkiya jî û miletê em bêjin yê Xerb bi giştî baş e bo eqeliyata yanî bo miletê kêm wekî Kurd bin, Mesîhî bin, Êzidî bin her du li her du dewleta jî. Xaseten em bêjin li Sûriyeyê îro hêzê Amerîkî hêzê serekî ne yê piştevaniya qewetê SDF dikin ya qewetê qesd dikin. Bê bê hebûna Amerîkiya li Sûriyeyê de ez bawer nakim yanî SDF karibe şerê şerê Tirkiyê bike ji aliyekî ve şerê hikûmetê Sûrî ji aliyê dî ve û her wisa mecmûê Îslamî li deverê Efrîn û deverê dî niha kontrol dikin. Bi cih hebûna Amerîkiya bi reyê me li Sûriyeyê de hebûna Kurda û hêzê Kurda û yê yê SDF jî taban ne bes Kurd in. Kurd û Ereb û miletê dî jî tê de ne. Hebûna wê pêk ve girêdaye yanî Amerîka bi wê ve girêdaye. Li Iraqê de jî yanî piştevaniya serekeyî Ji Eqlîm Kurdistan hemû kê re Kurd û miletê dî jî li Kurdistanê de ji ba Amerîkayê bi rastî. Tu zanî meselen hêreşit ew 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 şerê tête kirin yê siyasî jî û yê eskerî jî ضدî eqlîm tête kirin meselen ev çend hûn zanin çend yanî hecmê drona wan têne çêkirin. Wextê Amerîkî û ew nebin bitir bi reyên bitir şer wê li ser yanî li ser deverê wê Qewetir be û yê bitir wê xisaret bibe, eqeliyat wê xisaret bin û ji wan jî Kurd û Êzidî û Mesîhî û her miletekî dîtir li wê minteqê. Êzidî wê çi zerara rasterast bibînin eger hêzên Amerîkî derkevin? Ê pa Xwedê tu zanî wextê em bêjin DAIŞ hatî, cinosaydê bi serê Êzidiya hatî û bi serê miletê dîtir de jî tehdeka mezin hate kirin ke miletê eqeliyat wextê îstiqrar li minteqê de têk biçe, Yanî bi tir te'de li wan tê tekirin. Deverê Êzîdiya jî em bêjin wekî Şingal û deverê dîtir jî deverê sînor in. Li nêvberê qewetê ew hêzê em bêjin yê Iraqî û hêzê iqlîmê û her wisa te dît em bêjin qewetê dî jî weke qewetê YPŞ wana qewetê Heşdî Şe'bî. Vêca ez bawer dikim heke tewazinê siyasî li minteqê de û tewazinê emnî li minteqê de têk çû, Mirov tirsa meselen bi rastî şer çêbe li minteqê de û DAIŞ îstîfade ji wê kê bike. DAIŞ yan grûbek weke DAIŞ. Meselen îro tu zanî li Efrînê Êzidî nemakan li Efrînê jiyan bikin û her wisa li deverê gelê deverê dî jî yê Sûriyê de yê mecmûeyê Îslamî kontrol kiribin. Ji bi rastî em tirsin wextê Amerîkî bikêşin ji minteqê. Ka ev grûp karibin dîsa meselen kontrolê çêbikin ser hindek erda û ji wan erda jî wekî Şingal meselen şer dîsa dirust bibe, Tirkiye tedexul bibe yan minteqa meselen wed'ê wê emnî têk biçe. Hûn agadarî rewşa Êzidiyên Efrînê ne? Mesela wir DAIŞ tune lê grûpê din yên çekdar hene yanî ti ferq di navbera wan grûpên çekdar û DAIŞê de heye beramberî Êzidiyan? Na wellahî yek yanî ferqî nîne. Meselen ew xaseten salê berî ferq yekcar nebû. Êzidî Efrîn nema yanî nekarîbûn li Efrînê jiyan bikin. Bi tirş 40 hezarî Êzidî ji Efrînê derket. Kertê îro hezar heta bi du hezarekî mabe li Efrînê li gund û gundê dorûberî Efrînê. Wed'ê wan jî gelekî xirab e. Yanî mecmûetê îslamiyet mutetarif kontroleka mezin tu zanî li ser Efrînê kirîne. Û weka ne ji bextê Tirkiyeyê ve belkî wan jî neşiya li wê derê jiyan bikin. Bes em bêjin hebûna Êzidiya li Efrînê teqrîben xelas bû. Yanî piştî kontrola wan teqrîben Êzidî li Efrînê neman weka min gotî belkî hezar kes mabê heta bi 2000 kes mabê wed'ê wan gelekî xirab e. Bi rastî Her yanî Êzidî Kurd jî ma Efrîn îro ne destê Kurda de ye jî bi bi miletê Kurd jî bi dehêt hezara sedêt hezara ji Efrînê derket. Bi rastî xeteriya mezin li ser minteqê wextê weke min gotî yanî dî min ser eqeliyata çêdibe her wisa jî Kurd û Êzidî û miletê dîtir. Kek kek Murad hinek serkirdeyên fermandarên DAIŞ'ê ku li dijî Êzidiyan sûc kirine niha di zindanên rêveberiya xweser de ne, yanî di bin kontrola Hesedê de ne. Tu di wê baweriyê de eger Amerîkî derkevin ew ê sûdê bibînin, wê valahiyê bibînin û careke din vegerine nava DAIŞ'ê? Bes te dît sed hema tu zanî te me dît berî çend yanî salê çûyî DAIŞ li hindir wî hepsê de ya zindan de çend operation çêkirin û hindek jê derketin jî. Wextê wed'ê emnî li deverê em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wed'ê emnî xirab bibe, ez bihor dikim yanî ew DAIŞ'ê îro li hepsê de li wê derê bi tirî ji 9000 kes e. Gelek ji wan jî serokê em bêjin serokê sereke yê yê DAIŞ'ê ne wê karibin derkevin. Û bi rastî yanî em bêjin hinka tel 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 edet ew ew jimara DAIŞ nêrî li Iraqê û li Sûriya Belkî niha deh 15,000 endamê DAIŞ hebin yêt aktif. Her hosa 10,000 bêtir belkî li hepsê de hebin li li Sûriyeyê ew li li gel qewetê Qasid. Û her wisa li Iraqê jî meselen wextê ew karibin ji hepsê derkevin û karibin dîsa regroup bibin yanî dîsa grûp çêbikin xeterêka mezin heye ez bawer dikim û her wisa li kempê holê de tu zanî li kempê holê de gelek radîkal bûne xelkê gêncê li kempê holê de wextê kontrol nema ew jî kê dîsa karibin Îndîmamî DAIŞ bibin. Yanî bi rastî xeterêka mezin heye bes alem belkî wisa bi cidî wernagirê. Meselen hebûna Amerîka kêm e li Sûriyeyê belkî 900 qewetê Amerîkî li Sûriye hebe û li Iraqê jî 200 in. Ya dîtir jî tu zanî mesela derêxistina Amerîka ji Iraqê û ji Sûriyeyê bi horkê ne miletê Iraqê ve girêdaye û ne miletê Sûriye ve girêdaye. Ev em zanin ji ber zextê Îranê taybet piştî meseleyê Xezza û meseleyê Filistîn têk çûyî. Îran dixwaze edewatê xwe bi kar bîne li Iraqê û li Sûriyeyê jî û dixwaze Amerîkaya derê xwe ji ber hedefê wan ê reîsî ne Xezza ye. Hedefê wan ê reîsî Îran dixwaze Iraqê û Sûriye vala bike ji qewetê nêzîkî Amerîka û nêzîkî Xerbê de ew kontrol bike. Tiştekî din min xwest bizanibim. Meselen em behsa hebûna hêzên Amerîkî dikin li navçeyên Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê. Divê Rêveberiya Xweser zexteke çawa li Amerîka bike ji bo ku Amerîkî dernekevin û operasyonên xwe yên li gel Hesedê berdewam bikin. Çi ji rêveberiyê tê xwestin? Xwedê ji aliyê me hemû ka ve, tu zanî lazim em hemû kar bikin li ser bi reyê min. Yanî kesek naxwaze dîsa bikeve wî zerfê 2014 de û 2015 de û dîsa şer li deverê de çêbibe û bi hezara bêne kuştin û bi hezara yanî te'de li xelkê bê. Ji mesleha me hemû ka re he ke miletê Iraqê û li Sûriyeyê miletê û miletê Iraqê û Sûriya bi giştî. Ji mesleheta me ye emin berdewam bibe li minteqê de û minteqe bête avakirin û dûrî şer û wan bikeve. Yanî bi rastî alem belkî vê tiştî weka min gotî bi cidî wernagire. Bes ez bawer dikim wextê Emrîkî derkevin yanî tiştekî gelekî mezin çêbe mirov kare çi bike. Yanî tiştê ê bitir yanî ez xwe yek ji wan kesim li ser vêkê xeber didim. Mewzûek belkî ne ixtîsasê min jî bes xeber didim bes xeteriya wê wextê xisar li miletê me hemû ka bû gerek em li ber yanî bisekinin. Bi reyê min gerek em reyê xwe bêjin ke meselen innehu yek ne miletê Iraqê û Sûriyeyê hemû bû yanî ne miletê Iraqê hemû kê diwêre ne biryarê hikûmetê re. Tu zanî ev hikûmeta niha. Belkî piştevaniya miletê Iraqî 20 ew 20 sedê jê re nebe. Yani piştî em bêjin grûpê Sedr derketî ji hikûmetê. Sinna û Helbûsî te dî teqrîben derê xistin ji hikûmetê ew ya nîv derketin ji hikûmetê. Her wisa rolê Kurda û rolê eqeliyata lê li hikûmeta Iraqî de teqrîben nemaye. Bi can bêjin grûpek ji hikûmeta Iraqî ew ya grûpek ji Şîa yê nêzîkî Îran dixwaze vê biryarê li ser Iraqê biferidîne. Û miletê Iraqî hemû derîba wê tiştî bidin. Wê ca bi rastî wacibê, bi reyê min wacibê Iraqî hemû ka ye ne bes ne bes yê min ya yan Kurda yan yan Êzidiya yan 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 Sinna ya Iraqî hemû ka wextê derfetê emnî yê deverê têk biçe hemû kê ziryarê bînin. Tu zanî jî Emrîka dewleteke gelek ya mezin e meselen derfetê îro li Îsraîl û nêva Îsraîl û Filistînê dirust bû. Her wisa Okranya, her wisa meşakil Taywan, û bi China wan re. Bi ca Iraq û Sûriye gelek ji wan re neya muhim e bi rastî muqareneten van yanî van erdê dî ve. Ya geleka muhim e peywendî bitir bi qewetir bibe li gel hikûmetê Emrîkî li gel Kongres ji wan re bite xweyakirin ke kêşebûna kêşana cêşê Emrîkî ji Iraqê ke jimarekî gelekî kêm e. Wekî Efxanistan tecrûbeyê Efxanistan wê dîsa dubare be. Tecrûbeyê Efxanistan Emrîka dişiya li Efxanistan de bimînin. Bi çend hezar leşker û Taliban dîsa nête ser qewetê. Meselen îro Taliban mecmuaka irhabî kontrolê li Efxanistan dike. Sibe belkî eke ji Iraqê û Sûriye kêşan mecmuaka irhabî dîsa kontrolê li gelek devera ji Iraqê û Sûriyeyê bike ke dîsa Emrîkî jî wê derî bêdin. Bi ceb rastî mesleha Iraqê ya geleka ji Iraqê û ji Sûriyeyê jî û ji Emrîkeyê jî ke emniyeta minteqê berdewam bibe û Emrîkî hosa Yani bi zûbûn nekiştin ji minteqê. Heta nekî wed'ê minteqê baştir nebe. Baş e. Ema di van rojên dawê de bi taybetî piştî şerê Xeze di navbera Îsraîlê û Hemasê de te dît yanî gelek êriş çûne ser hêzên Amerîkî çi li Rojavayê Kurdistanê çi jî li vê derê li Iraqê heta li Başûrê Kurdistanê jî. Îhtîmal heye ev zextên van grûpên çekdar Amerîka bixe cihekî wiha teng ku neçar be derkeve? Ê bi xwedê ev gelek bi qewet bûne. Tu zanî ev grûpên nêzîkî Îranê gelek bi qewet bûne. Em bêjin yanî teqrîben wan li Lubnanê gelek bi qewet in, li sahê Sûriya de gelek bi qewet in bi hikûmetê û li sahê Iraqê jî piştî kêşana Sedrê û piştî yanî zeîfbûna Kurda jî li li Iraqê de û ya Sina jî her wisa bi rastî ev grûp gelek bi qewet bûne îro. Yanî teqrîben biryara Iraqê ya siyasî li destê wan de ye. Bes ne biryar hemû li destê wan de ye. Û her neş mesleha Iraqê re jî em bêjin wextê em bêjin grûpekî mîlîşya ke hereket bike biryara ji dervey sînor wekî em bêjin Îranê yan yan dewleteke dî bi rastî ev wek gotî national security ya emn el qewmî Iraqî li xeteriyeke mezin de ye û her wisa yê Sûrî jî meselen yanî ez Emrîkî ez bawer nakim ji van grûpa re hosa yanî bihêlin hosa berdewam bikin em bêjin ke te dît البحر الأحمر أو ال Red Sea îro Hûtiya teqrîben rê rêya a tîcarî ya behrê teqrîben sedî bîstî têk birîne. Bica ez bawer nakim ew gelek tehdê bi milyarê dolara li yanî li iqtisadê navdewletî dike. Ez bawer nakim ji re qebûl bikin. Ez bawer nakim Emrîkî ji van grûpa re qebûl bikin ke hosa kontrolê li ser sê çar dewleta bikin. Ne bes li Iraqê em bêjin Ev grûp îro kontrolê li Iraqê dikin, kontrolê li nîvî li Sûriya dikin, kontrolê li Lubnan dikin, li Yemen dikin. Ke te dît sirayê eqlîmî li nêvbera em bêjin Îranê û Tirkiyê de û Ereb jî hosa û Îsraîl hosa, Emrîkî hosa. Ez bawer nakim ji wan re biserifê yanî vî tiştî hemûkê bi cî bînin. Gelekî spas Murad Îsmaîl, Serokê Akademiya Şengalê ji Teksasa Amerîka. Mala te ava kek.